سەرۆکۆمارە فەرەنسایە فرانسوا ئۆلاند dibêje cihê Esedê di pêşeroja Sûriyê de ditune be û got divê Tirkiye li Sûriyê di tekuşînalê de jî Daeş de tişta dikeve ser milê wê pêk bîne û tekez kir Tirkiye şînakulê de jî Kurdan şer bike bila şerê xistna Daeş bike. Serokkomarê Fransayê François Hollandê li Parîsê hevdîtinek li gelê balyozan pêk anî û axaftinekê pêşkêş kir. François Hollandê got divê Tirkiye dîsa li gel Kurdanê destê bi gotobejan bike. Hollandê herwiha got divê Tirkiye li Sûriyê dê tekuşînalê de jî Daeş de tişta dikeve ser milê wê pêk bîne. Hollandê derbarê gefêne li ser Fransayê jî amaje kir û got hewldana êrîşa li ser trêna Amsterdam û Parîsê daxuya kirin ku pêwîst e ew ji bo êrîşana xwe amade bikin û bergiriya xwe bikin. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu ragihand Tirkiye û Amerîka derbarê encamdana operasyona leşkeriya li dijî rêxistina Daeş û derxistina çekdarên wê li Bakurê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê hevdîtinên teknîkî bi dawî kirin û dê operasyon di demeke nêzik de dest pê bike. Berdevkê Koşka Spiya Amerîka Josh Earnest ragihand tu li hevhatinekê derbarê şerê li dijî Daeş de di navbera Amerîka û Tirkiyê de tune ye û nûçeyên di vê bareyê de derawin. Arnest di vê bareyê de gotibû di navbera her du welatan de derbarê mijara şerê li dijî Daeş de hevdîtinên her du aliyan hêjê didome lê belê hetanha tu li hevhatinek di vê bareyê de nehatiye kirin. Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu îro jî li ser hebûna nakokiyan di navbera Amerîka û Tirkiye de got ti nakokî di navbera me de tune ye lê belê hin caran agahî derengê digihin rayedarên Emerîkî. Lewma daxuyaniyên wan nakokîdar tên dîtin.